سەرۆکاتیە هەرێما کوردستانی بەرسەوا سەرکردەیە پێدە ئەلدار خەلیل دەربارەی ئێریش و تۆمەت و لێدوانین لە دژی یەکرێزیە کوردی پێشمەرگەیان لەشکرێ ڕۆژدا و گوت و لێدوانین وی ئارمانجار و خواندنا دانوستاندنێن کۆنەهادنا بەرە ئالیên کوردی دە لە ڕۆژئاڤایê Kurdistanê birêve diçin dike. Di daxuyaniya Serokatiya Herêma Kurdistanê de li gorî şopandina Rêvas News hatiye. Endamê desteya Serokatiya PYD Eldar Xelîl di hevdîtineka rojnamevanî de roja sêşemê 12 Çileya 2021 derbarî danostandinên NKS û PYD êriş lê ser hêza leşkerê roj kir ew weke nandoz û xefroj ji Tirkiyê re pesenda û binavkir e. Serokatiya Herêma Kurdistanê di daxuyaniya xwe de serbar kir û got Eldar Xelîl baş dizane ku qehremanên pêşmergeyên roj ji destpêka damizrandina xwe ve û ta îro û di sengerên şeriyên pêşiyê de bûn. Ji bo berevaniyê di ber xaka Kurdistana pîroz de û şerê li dijî teroristên rêxistina Daişê bi dehan şehîd û birîndar bi merdî dane. û ew yek tuniştîman perwer û xwedî wijdan nikare ji bîr bike. Her wiha di berdewamiya bersivê de Serokatiya Herêma Kurdistanê tekez kir ku lêdwanên wesa û avêtina tometan bi tenê zerarê digihîne yekrêziya Kurdî û bi tenê arman jê şinavbirina danostandinên Kurdî ne ku di navbera NKS û PNK de birêve diçin û gelek diyar e û herkes dizane dema ku behsa xwefroşiyê û nandoziyê tê kirin kî tê bîra xelkê û kiryar û bûyer û dîrok şahid halin. Kîçete û nandoz ji her aliyekî. Roja sêşemê 12 Çileya 2021 endamê desteya Hevserokatiya PYD ango weke herkes dizane endamê Komîtanavendiya PKK Eldar Xelîl di hevdîtinekî rojnamevanî de êrişî hêza leşkerê roj kir û bi bêrêzî pêşmergeyê roj weke nandoz ji Tirkiyê re binavkir û got jî ku Tirkiya wan lê Şingal û Qendîlê bikartîne ji ber ku pêşmergeyên leşkerê roj murtezeqe ne û bawerî bi wan nayê kirin û tu erkekî leşkerî bi wan nayê spartin. Serbarî gotinên ji herkirî û yên bêserûber û berûva ji yêrkeftinên di danostandina detana hatî kirin got ku Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê dixwaza guhartina girêbesta civakiya taybet birêveberiya PYD dike ew yek jî nayê qebûl kirin. Lêdwan û tometa serkirdeyê PYD li dijî yekrêziya Kurdî û hêza pêşmergeyên roj got ev ciwan û keç û mêrên Rojavayê Kurdistanê ne nerazîbûneka cemawerî berfireh ji bilî helwêsta NKS û partî û kadro alîgiro serkirdeyên wê encam da û bi birêzî hate pesnandin. û NKS jî daxuyaniyeka tund derbarî wê derxist û daxwaz kir. PNK helwêsta xwe bi daxuyanî û ji Amerîka û serkirdeyê Hesedê Mezlûm Ebdê xwest ku sînorekî jêre dîne.